Avreja begiriye li ser çeme behdimahiyê ya bajarokê begiriye Anku Muradê ya Wanê bi bedewiya xwe xuya dibe. Avrej 8 kilometre dikeve bakurê begiriyê û her demsal xwezayiya xwe ya bi xweşik dîmenên balkêş dide ber çavan. Av ji 18 metre bilindahiyê dirêje erdê. Bi taybetî jî demsala zivistanê heta dawiya biharê av gelek xurt diherike. Li ser çemê behdîmayiyê bona çoyîn û hatinê pirek lawîstî hatiye çêkirin, gelek welatî li ser vê pirê wêneyên avrêjê dikeşînin. Her sal bi hezaran rêvên ji bo dîtina wê tên cem avrêjê. Yek ji van rêvînga mamoste Kenan Öztürk e. Öztürk bi eslê xwe ji bajarê Misirce Anku Kurtalana Sêrtê û nehe li Bêgiriyê peyvirdar e. Evere buhari zafhoşa, evere tamaşa gavi khaltey tamaşa ke khalqor hattı gerçekten. Öztürk ku li hember bedewiya avrêjê matmayê maye dibêje ku her demsal ev avrêj bedewiyên cûr be cûr dide ber çavê mirovan. Ciwanê bi navê wî Yunus Duman da ku bi hevalên xwe ra bona geştiya hatiya avrêjê dibêje ew her demsalê tên cem avrêjê. Elvanê dijîn îro em hatine seyranê bi hevalên xwe ciwan re. Zivistan jî hatiye derdorê cennet girtiye. Ew jî dîmenên xweşîk derkeve holê li her demsalê em têne vêr diçin em yêna dikeşin. Xwezek xweş e. Avreja begiriyê her tim bi ciwaniya xwe ya bêhem paşa hêdiya geliyê bendîmahiyê dike. Ev çemê ku cihê ji dayîkbûna masiyên gola Wanêyê jî bi avreja li herêmê tekane li benda we binêrên hêja ye. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Bajarokê Begiriyê, Wan.